شەوا derbasbûyî li bajarê Avdanan û Mormoriyê de xelk hatine ser şeqaman. Roja şemî 21 Şibatê li bajarê Avdananê ser bî parêzgeha îlamê li Rojhilatê Kurdistanê de xelk hatine ser şeqaman û li dijî rejîma dîktatorê Îranê duruşmdan. û şer û levdan di navbera van û hêzên tepeserkêrê rejîmê de kevîmî û pêka zanyariyan çendin xwenîşander jî birîndar bûne. Hêzên rejîmê Yekûb Mîhemdedî, mamoste û girtiyê bereyê siyasî ku yek jî kesayetiyên bajarê Avdananê ye bî lêdan û berîzîkirinê bî vî û malbata vî, ew bînçav kirin û xwenîşandan jî piştî vê yekê dest pê kirin. û xelkê xwedî îradeyên bajarê Mormorî jî bo pîştevanî kirin, jî xwenîşanderên bajarê Avdananê hatine ser şeqaman û dirûşma bîmre diktatordanê. Ev xwenîşandan ku li demjimêrên rojê ve dest pê kiribû, pêka dawî raporan hêta direngî Şevê jî berdevan bûne û xelk li berderiyê mala Yekûb Mîhemedî kombûne. Avdanan doğu aslan. Var Xameneî. Elbenisi kan nakanî. Var Xameneî. Var Şeqaman. Var diktatör. Var diktatör. Var